ئارمانجێن ماسەها شەشیە ئۆپۆزیسیۆنێ و نەخشەڕێیاوان بۆ حکوومەتە داهاتیا تورکیە پشتی هەڵبژارتنان دگەل بەڕێز مستەفا کایا جێگیرێ سەرۆکێ پارتیا سەعادەتێ و هەفدەم بەرپرسێ پەیوەندیên دەرڤێ ڕێککەفتنا سیاسەتە هەفبەش دپرسم هێژا مستەفا گەلک بخێراتیە کوردستان 24 پرسا یەکەم ئەم ji خۆ دەست پێ بکەن چما دناوە ئارمانجێن هەوادا چارەسەرکردنا پرسا کورد نینە Öncelikle iyi akşamlar. Despeke var baş. Nivîsên me berê de jî wek mase şeş alî ku berê dadgotkin ku niha em dibêjin hevpeymaniya milletê derbarî pirsa Kurd da hemû nêrînên xwe berê eşkere kiribûn. Îro bawekî berfire nexşerên ku berê me eşkere kirine di wê çarçevê de niha wek xalên sereke me ev beş derxistin pêş û eşkere kirin aliyên derbarê mijarên civakî perwerde tenduristî siyaseta derve de hin babetên sereke hatin gotin berê jî me bi 103 xalan destûrekî amade kiribû û me nêrîna xwe li ser çareseriya pirsa Kurd jî gotibû. Tamam, yani mesele çiye ku pirsa Kurd bi zelalî çareserkirina vê pirsê ya zêdetir ji 40 milyon kesan li Tirkiyeyê neketiye nava bernamê hewa bi zelalî. Aliyek li ser maseya şeşiya opozisyonê heye ku hevdije digel çareserkirina vê pirsê gelo? Hayır. Na hatta niha Hayır şöyle. Burada hatta niha di nava mase şeş alî de tu nakokiyekî ciddî nîne ji xwe ev siyasetekî hevbeş hatiye ragihandin. Wek hûn dibînin hê berê jî me pêşniyaza xwe bo destûrê amade kiribû. Li wê demê jî dihat gotin hinek nakokî hene di nav wan da rêk nakevin bir tenakuz olduğu nakokên ciddî hene gotin li eva nebû eva tiştekî wan na ev hemû nivîsên ku hatin amade kirin piştgiriya hev dikin wek berdewamiya hevin dozeyê Sibatê 2022 ev prose dest pê kir û heta niha ev berdewam dibe çareserî bo hemû pirsgirêkên navçeyê bo pirsa Kurd û hemû pirsgirêkên Tirkiye Ege wahayê we çima nav neaniye we çima bilêv nekiriye we çima ev bi nivîs nenivîsandiye û îmza kiriye erê nerîna partiya Saadetê lê ser çareserkirina pirsa Kurd çi ye? bizim bu mesele derbarê vê pirsgirêkê de me hê berê jî bo raya giştî me gelek raport eşkere kirin di wan hemûyan de em dixwazin di wê herêmê de em bikaribin di nav aştî û aramî de bi hev re bijîn hin pirsgirêkên me hene ji ber nebûna diyalogê lê li vî welatî em dixwazin biratî û hevgirtin her tim hebe ligel hemû cudayên xwe mezhebî û netewî em hemû bi hev re ne ez dixwazim taybet vê yekê bêjim li hemû deverên Tirkiye li hemû deverên Tirkiye li 1400 şaredariyan de Partiya Saadetê karî bû namzetê xwe derxe her wiha AK Partî jî karî bû namzetê xwe dest nîşan bike. Em wek Partiya Saadetê netewiya wan çi be mezhebê wan çi be em wan cudahiya nanêrin em bi hemû rêxistinên xwe dixwazin
پرسگری کان ناوند دجیه خود چاره سر بکن Tamam. ev ji bo vê em dixwazin hemû pirsgirêk di parlamentoyê de bên çareserkirin û nêzîkatiya me li ser vê bingehê. Partiya Saadetê ji xwe dîroka Partiya Saadetê nîşan jî dide ji bo çareseriya pirsgirêkê jî holê ye. Êja Mustafa, mesela berfirehbûna masaya şeşî mumkin e bibîte heftî û endamê heftem HDP bîtin. Heta ku hûn destekê jê werbigirin bo qazançkirina kursiya desthilatê. Sizler de takip ediyorsunuz. Wî jî dişopînin HDP niha hevpeymaniyekê xwe eşkere kiriye. Belê. Ji bo vê yekê ji xwe yekîtiyekî wiha destpêkê jî nebû niha jî nîne. HDP wek partiyeke siyasî azad e çawa beşdarî helbijartinê be wî jî bo raya giştî ragihand bû. Ji vir pêva jî zehmet masaya şeş alî fireh bibe û HDP beşdar bibe. Ji xwe HDP bi xwe jî hevpeymaniyekê xwe heye û bi wê dê beşdarî helbijartinê. Lê hûn li ser vê hevûkê çi dibêjin? Gava dibêjin kilîla yekalîkirina Şunu söylemem kursiya desthilatê di navbera hevpeymaniya Cumhur û Millet HDP ye. Nizanim pirsa min hat guhertin yan ne? diye hedeflenen Niha sistema helbijartinê pêncî ko yek denge. Eva 85 welatiyan 85 milyon welatiyan di vê dengê wan bigirin. sözü kestim. Min gotin ew birî Başa. ferm. Êja Mustafa, dibêjim hevûkek heye, nêrînek heye, dibêjin HDP kilîla yekalîkirina kursiya desthilatê ye di navbera hevpeymaniya Cumhur û Millet. Hûn çawa dibînin gelo? Eger nêrîna we jî heman nêrîne, hûn natirsin ji wê yekê ku HDP biçe digel hevpeymaniya Cumhur tifaqekê çêke li hevkirinekê çêke. Yan jî bi serê xwe hevpeymaniya Cumhur pêngavekê wiha bavêje. Ben buna korku üretmem. Ez HDP heta niha xwe wek opozisyon binav kiriye. Nêrînê xwe di wê çerçevê de dibêje rexneyên xwe dike. Cihekî diyar yê HDP heye bi daxuyaniyên dawî jî hene gotiye em ê bi hevpeymaniya xwe beşdarî helbijartinê bibin. Niha li vê derê ne tenê HDP hemû partiyên siyasî taybet ji ber neçariya sadî pêncî ko yek hemû partî dibin partiyên kilîl. Ji ber weke helbijartinên Stenbolê de jî me dît gelek bi cudahiyekî pir kêm serkeftin hebû û me dît ku di gelek şaredariyan de jî hinek guhertin hatin kirin. Ji ber vê yekê em dibêjin hemû partî rola hemû partiyên siyasî giring e her wiha rola dengderên HDP jî gelek giring e û dê encamên hilbijartinê diyar bike. Gelek spas bo hêjaya Mustafa Ka, Cegirê Serokê Partiya Saadetê ve herhevî.